Ji gundên Êzdiyan yên li herêma Qerejdaxê yê herî gir gundê Xirbê Belek e. Gund ji Wêranşehirê 30 kîlometreyan dûr e. Di heman demê de ji gundên Êzdiyan yên heya roja îrohîn em jê geriyan yê herî şên jî ev gund e. Qasî 500 kes lê dijîn. Ji ber ku Xirbê Belek zêde koç nedaye dengê zaran bilind dibe û di sûkên wê de ciwan pêgermoka davêjin. Bêhna pêşerojê jê tê. Hêviyên mirov geş dike ev gund. Xirbêbelek li sînorê Dêrika Çiyayê Mazî de ye. Cînarê gundê Şalinîkê ye. Çemê Xirbêbelek sînorê her du gundan ji hev vediqetîne. Cîranên din Tirsipî, Hozana, Qizilhemed û Fisteqa ye. Ji van gundan bi tenê Fisteqa gundê Êzdiyan e û li wir Apê Ebêd tenê dijî. Haja Êzdiyên heremê ji hev heye û tim di şîn û şayiyên hevdu de cih digirin. Vaya gundê Xirbê Belek e û îro jî kalkê min e. Ez torna wî me. Qîza temê me û bûka Bişar im. Bişar jî apê min e. Navê min Îdê ye. Zariyê min şeş heb in. Qîzeke min li Almanê û pênc heb jî li vir in. Xêncî gundê me li teyvê Bêlga Wêranşar, Kermê ye, Olaxçî ye, Birc e, Axmazût e wekîn tune in û Xirbê Belek e. Erê wele em diherin, em derin şînê hev jî, em derin dawetê hev jî. Wele bi şêrî tên, ey mala Elî Qertel û ew tên. Xirbê Belek gundekî dîrokî ye. Nêzî 100 sal berê Mîroyê Biro bira û pizmamên xwe dide dû xwe û ji gundê Dawûdiya Amedê rê dikeve û tê vê herêmê. Ji ber çi ji gundê Dawûdiyê koçber bûne û hatine vê herêmê nayê zanîn. Lê gundê Dawûdiyê jî di herêma Amedê de gundekî Êzdiyan yê navendî ye. Di dema xwe de Êzdî û Misliman bi tev jiyane. Lê niha gund vala ye û ziyareta Pîr Dawid saxtiya gund dike. Dema ku ji Dawidiyê tên bi pêşiyê diçin di gundê Qedefiyê de cih û war dibin. Lê li vî gundî pir kêfa wan nayê û pey re tên û li gundê Xirbê Belek koça xwe datînin. Ev der gundekî xirabe bûye. Berî Şerê Cîhanê Yekemîn Suryanî li vir jiyane. Mîro Beg û koma bira û pizmaman li fêza gundê dîrokî û xirabe. Gundê teze ava dikin. Ya ku navê xwe daye gund jî ev cih û warê xirabe ye. Kalkê me çaxa ji deşta Diyarbekir ewilî rabû hat, hatibû gundekî va Baxlî Dêrikê Qendefî. Li wê derê dima, te yo çaxê ez tune bûme, nizam te yê mezin dibêjin. Ez tune bûme li wê derê nizam çiqasî maye. Îja hatiye li wê derê te yê Qendefiyê tiştekî wan erd merdê wan tiştek tune bûye. Îja hatiye ji xwe geriyaye ev der dîtiye. Ev der dîtiye vê derê te xerabe bûne tiştek tune bûye. Tune bûye wî ji xwe ava kiriye. Wî ji xwe ava kiriye û mervê xwe û giş anîye hatiye vira. Birê wî ê mervê wî giş birê wî jî sê bira bûne. Tevî kalkên çar bûne. Û teyî mervê wî pizmamî wî ê çikî wî giş pê re bûne. Malbata Mîroyê Biro ji eşîra Resayî ne. Mîroyê Biro di sala 1957 de li Xirbê Belek qehwexaneyekê çêdike. Diyarên wê ji kerpîç in. Bi betonê hatiye sêwaxkirin. Ser wê bi darên spîndar hatine avakirin. Qehweciyê wî Ehmedê Mihemed di karê xwe de mirovekî pir pispor e. Jê re qehwe ji Yêmenê tê. Disa bi barê deveyan komir tê. Taybetî mirra tê çêkirin û di hemû heremê de tê gotin ku di dema xwe de li vê heremê kesên ku qehweya Mîroyê Biro ve nexwaribe nemaye. Çêkirina mirrayê hustatiyeke mezin û sebrê dixwaze. Kê dihat odê zemanê kalkê min hema ev gundê dora me giş dihatinê serê sibê dihatin qehwe vedixwarin di lê rûdiniştin êvarê dihatinê qehwa wî hebû ê yekî li ber destê wî ew jî bi qendefiyê bi kalkê min re hatiye vê derê eva mala wan pişt mala me de ye ereb in. Zêda tîne. Wî ber qehwa kalkê min bîye, kalkê min re qehwa wî çêdikir. Navê wî Ehmed e. Ji ana ê wî jî giş çûne Alman hew qîzeke wî tenê li vir maye. Qehwe tê gumgumê awa mezin heye. Ahîn heqwasa ye. Ji ewilî qehwa xwe diqelînin û dû re di hawin de dikutin. Û wêya kutayî îja dikelînin. Wî gumgumî datînî ser agir dikelînin. Û îja keliya û şûnde dadwerivê ji wîya îja ber re yekî din din ew telpa binî tê de dimîne. Tê de dimîne û îja tim ji wîyê din her carê ê yê van ê çûçik maqila wî jî heye a maqila wî wakînoyê tebeka wî maqila wî çîkî wî giş. Ana giş val mal in û ji her carê dûyê çûk de tim agirê wî komirê wer hebû. Tim li ser bû kê bihata fîncanî wî jî di binê maqilê de çekmece hebû. Ê têk re qehweçî wî yê têk re bida wan û can di fîncanê xwe bişta têk re wira. Mîroyê Biro ji kêleka qehwexaneyê jî bi. Kevrên bazaltên reş qonaxeke du qat çêkiriye. Binî embar, ser jî çar ode û saloneke mezin heye. Hem qehwexane hem jî qonax baş hatine parastin. Toremên Mîroyê Biro, qehwexana wî hê jî wek dip û dûzena wî ye berê wek muzexaneyekê diparêzin. Rêya kê ku gundê Xirbê Belek dikeve tê serdaniya vî avahiyê dîrokî û otantîk. Hemû amûrên wî yên qehweyê yên bi sifir jî ji bo yadîgariya wî hatine parastin. Di koşekî qonaxê de tên pêşandan. Traktora Mîroyê Biro ya Bolîndera ku 1963 de ji fabrîkayê derketiye hê jî dixebite. Ji xêncî vê konê Mîroyê Biro yê bi danzdeh stûn hê jî tê parastin. Kon wê çaxa diçûn koçeriyê kalkêm de zemanê kalkêm de nizanim lê hema wê çaxa kalkêm emrê xwe yekî şûn de tey pezê wan pir bû 700 800 pez bû diçûn hêla Qereçdaxê wan koçeriyê ji xwe re vedigirtin. Devê Mîroyê Biro hebûne. Wêranşehîr navenda bazirganiyê ye. Ji bo barkişandinê dewran dewrana deva ye. Hespê wî Ferha jî ji cisnê hespên ereban e û jê pir hez dike. Bi mêwijên reş û bi şekir xwedî dike. Li gund Hema her malê teyrê tawis heye. Teyrên tawis bi payîzan pûrta xwe diweşînin. Pey re hêdî hêdî pûrta nû dertê û bi qasî mêtroyekê jî dirêj dibe. Salê carekê heşt neh hêkan dikin û mehekê li ser wan kurk rûdinên. Bi cotkariyeke baş tê kirin. Pembo, genim, garis tên avêtin. Darên fisteq û henaran meşhûr in. Sê çar malbat jî pêz xwedî dikin. Heywan heqa xwedî nakin lê çandiniyê em genim e, pembo ye, garis e, ê yekî ji xwe biçîne jebeş in, her tiştî diçînin. Fistiqê me hene, em fistiqê me weça tu nû dikevî gund, fistiqê me hene digirin jî. Digirin em hên tevî şîntî em difiroşin. Lê hinara jî hene, fistiq jî hene, mişmiş hene, tirî heye, her tişt heye. Tev çê dikirin çawa? Min jî çê kiriye. Çawa tev me çê dikir. Îja ana kes çê nake. Na, kesek ana tew ê yê çê kiribûn li cem wan hebû ji gijî firotin. Lê ana bûne weke antîka. Ê Xwedê gişa çê dikir. Xwesiya min çê dikir, pîreka pizmamê bavê min çê dikir, bê hema gişa çê dikirin. Jêr dibê merş. Ew çê dikirin, ê çewal çê dikirin, tûrê bêriyê çê dikirin. Mîroyê Biro di sala 1965 de diçe li ser dilovaniya xwe. Kalkê min qeza kir. Qeza kir bi emrê Xwedê kir. Wê çawa kalkê min qeza kir, ha ez weke wê keçika çûçik bûme. Heqwa nayê bîra min. Ji pey rehmetiyê Mîroyê Biro, kurê wî Bişar Axa dewsa bavê xwe hildide û dîvana wî şên digire. Ji herêmê dengbêj têne dîvanê. Ji wan yek jî dengbêj Hesenê Gulê ye. Bişar Axa û cimaeta hazir herî pir Strana Dewrêşê Evdî jê dixwazin. Hesenê Gulê guhdarvanên xwe naşikêne. Destanê bi çîrok û strankî bi çend şevan dibêje. Qusûra me jî av bikin, eger rind a, bira pê teselî bin, ew we cimata wî heval û erqedeşê wî. Ê ku dibe Hesenê Gulê Sirûşlî. Xêrnedî. Erê yol de dilî milyane de dilî milyane Lolo birano de dilî milyane dilî milyane dilî milyane liyane La birano bira germûş bişewite gundê zillane Di Xirbê Belek de du ziyaret hene. Ziyareta Şêşims û ya Xatûna Ferha. Ziyareta Xatûna Ferhayê di nava goristana gund de ye. Lê ya Şêşims li bintara gund di nav zindaran de ye. Navbera gundê Xirbê Belek û gundê Fistiqan de jî cihekî pîroz ê bi navê Darfis heye. 30-40 sal berê dema ji hewa dermanên zîraetê dirijînin, dara darfisê jî derman dixwe û ziwa dibe. Niha dar tune. Dibêjin hêj berî ziwa be, bi destdayîna çiklên dara darfisê qedexe bûye û guneh dihate dîtin. Derbarê vê baweriyê de çend mesele jî tên gotin. Wê gavê jineke gund dar û berên dora darfisê. Ji bo şewatê tîne mala xwe. Şev xewneke xerab dibîne ku agir mala wê ketiye, dişewite. Bi şev wan daran şûnva dibe û datîne cihê jê hildaye. Ê bi Xwedê darfist ew jî got ziyaret bû. Kesî awa awa çîkeke wakîno çopeke wakîno jî ji wê darfistayê nedanî. De î jî ew darfist xwesiya min tim qal dike wê çaxê min neyîtiye. Got qasî avê darê bilind bû. Kê di ber re diçû kevnik lê girê didan. Kevnik lê girê didan. Îja wê çaxa teyare derketin teyare erd îlac nedikirin. Teyarê îlac avît ji wir de jî. Û îja işk bû. Eşq bû çendakî ê me ajotin. Ajotin milet ê me jî gelê heb wenda kirin go we darfisa ajotiye îca rabûn cardin berdan ana dora wê giş işaret kirine dora wê kevir danîne dar têde danîne. Teyîd ne me re yanî eşq bû teyarê eşq kir. Wele xwe siya min go ser deva go em li ser deva bû em ber re derbas bû go li ser devê me kevnik pê ve girê dida. Va cînara me ye qe pîreka qehwenciyê kalkê bin. Qey çûbûn bêriyê û ji hinek dar anîbû ji xwe ji bo teyîteke bi şîrê xwe la bê çav bike got nigê wê agiş wa werimî û cardin ew darana bir avîte nav wan. Xwedê Lalişa Nûranî ez carkê çûmê. E. Çiha carkê çûmê. Zû de va heşt neh sal bîye. Hên Îraq were Îraq tiştek pê nehatibû Îraq xweş bû Xwedê Îraq xweş bû. Em çûn Lalişê, em du cara çûnê. Meha diha çikê wê de em çûnê. Ê ana îja ana war Îraq nexweş bûye merev newêre, bi Xwedê merev newêre. Ê wele xweş e her avayeke tu dikevê yê xweş e giş. Avayê wê pir in. Keviyê em çûne ava çika ava zimzim aya kaniya spî ê pira silatê. Ê çiqa mekanê wê hene em li gişî geriyane. Gora Mîroyê Biro û Dewrêşê birayê wî ya Şêx Bozê û bavê wî Şêx Hito jî di nav goristana gund de ye. Şêniyên Xirbê Belek pir xwînşîrîn û mêvanperwer in. Ger ku hûn bixwazin herin gundekî êzdiyan yê şên ese bila riya we gundê Xirbê Belek keve. Ev gund gundê kal û bavan e. Ax welato!